Jibo raya gişti o vicdanê mirovahiye. Di dîroka gelê Kurd de bi sedan, leheng, qehreman û jinên tekuşer derketin li ser rûyê vê cîhanê. Jinên şûreşger yên weke zarîfeyan, Leyla Qasiman, Sarayan, Rojbînan, Fîdanan, Sêvêyan, Fatmayan, Pakîzeyan, Hevrînan û dayê eqîde anin. Van jinên şûreşger dîrok bi berxwedan û sekina xwedan nivîsandin. Heva sakine cansız, di pêşengtiya di dîroka gelê Kurd de xwedî sekin û misyonekî cuda ye. Di destpêkirina avakirina dîroka Partiya PKK û hereketa jin de xwedî kok û heqeta vê rastiya civaka Kurd e. Duan demên ku dewleta faşîst got gelê Kurd tune ye, nema dengê wa derdikeve, heva sekîne û rêhevalê xwe duan demade derketin pêş û gotin vayê em hene. Di temenê xwe biçûk de tevgera azadiyê nas kir û tev li nava şûreşê bû. Heva sakîne cansız ji ber xwedana xwe li girtîgehê heta nigêrîlatiyê de di jiyana xwe de bû rêberekî jinê û cihê xwe di nava tekuşîna azadiyê de girt. Bu kelemek ket nav vaça vê dijmin. Rastiya ku di serî derê heva sakîne cansız her sê hevalê me teslîm dike, ast û îsbata vînbûyîna afirandina jina azad e. Komkujî bixwe ji li hemberê azadiya jinê ya ku ruhê rastî û cewherê wê ya tevgera azadiya jinê îfade dike hatiye kirin. Ev komkujî di keseyata pêvejoya çareseriya demokratîka rêberê me de li dijî vîn û îddiayên jinê Kurd ji bo jiyana azad e. Komplekî ku bi serdestê mêr û dûvikên emperyalîzmê ye. Tevî heft sal li ser komkujiyê re derbas bûne, ji lê hîna tekuşîna ji bo pêkhatina edaletê hîna dewam dike. Li ser qetilkirina her sê jinên şûreşger re lê paytexta Parîsê di van derbarê van kucaran de hîna bêdeng e. Bi mirina kesekê xwestin li ser van qetilkirina re bigirin. Lê bila baş bizanin hevkarên van sûcan wê vicdana mirovahiyê hesam ji wan bipirse. Em wekî gelê Kurd dizanin ev 40 sal e bi êrîşkirin, talankirin, qetilkirina li serê gelê me tê kirin. Dayîk, zarok, baf û kalan li ser axawan didin kujberkirin. Lê dewletên ku maf û huquqan diparêzin, çav û guhê xwe girtine û bêdengin. Bila baş bizanin bêdengbûna wan hem şerîkê van komkujiyanin. Bila hêzên mîtînger bizanin em ê weke jin xwedî li mîrata berxwedayîna jinê derkevin û heta dawê em ê tekuşîn û rêxistinbûyîna xwe mezintir bikin. Wekte gelê wargeha Şehîd Rûstem Cûdî em hemû jinên tekuşer yê di oxira azadiya jinê de hatina qetilkirin bi bîr tînin û em ê tekuşîna azadiya jinê bilindtir bikin. Bijî serokapû, bijî berxwedana jina Kurd şehîd namirin wargeha Şehîd Rûstem Cûdî. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin,